Vê şevê dilê min dibijiya şevbihêrkeke bi çêja te. Helbestekê jî rika xwe daye kêliya min a tenahiyê. Tu dereng ma, ne helbest hat, ne jî şev bi dawî bû. Bi van helbestan helbestvan û nivîskarê Kurd Kemal Necim roja xwe dest pê dike ku piraniya demên xwe di vê odeyê de diborîne û di nava tenahiyê de bi kurahî raman dike û dûr diçe. Ta ku helbesteke nû li sedan helbestên xwe zêde bike û hestên xwe bi şêweyê helbesta nûjen diyar bike. Helbesta Kurdî jî wiha ye. Helbesta Kurdî nikare di wan şêwe û qalibên ku berî mesela em bêjin 400 salî 500 salî hatine nivîsandin nikare di wê şêweyê de bimîne. Eger di wê şêweyê de bimîne wê bibe dûbarekirin û kopîkirina wa helbestên berê. Ji ber rewşawiya tundbistî Necim li malê xebatên sernivîseriyê dragihandina bi zimanê Kurdî de debara xwe dike. Her wiha li kêleka karên ragihandinê xebatên dîzayn û grafîkê dike. Di rojnameyeke xwecehî de jî nivîseke wî ya heftane heye bi navê Têbînî. Derbarê mijar û kêşeyên roşenbîrî de dinivîse. Carê ber destê sibê yan ber destê kêliyeke bêrîkirinê Necim bi helbestê ve pir girêda ye û helbestê wekî zanistê dibîne. Helbesta Kurdî helbet vê demê ji berê baştir e. Ji bo ku helbesteke pêşketî helbestekî li gorî demê helbestekî tekûz hebe helbestvanên pêşketî lazim in. Helbest ne rêzkirina peyvan tenê helbest zanisteke dîroka helbestê heye zanista û tenê rêzkirina peyvan li gorî hinek kîtan yan li gorî hinek rêgezan nabe helbest. Helbest raman e bîr û baweriye boçûne. Li kolana pêşiya malê ewên ji ber şermana tiştek di dilê xwe de nehiştin têra xwe bi xwe re dikeniyan û derbas dibûn. Ji ber qedexeya li ser ziman û wêjeya Kurdî li Sûriyayê de sala 1996 de pirtûka xwe ya pîşî bi navê Kezîzer li Beyrûtê çap kir. Piştî derfetên çapkirinê li Rojava zêde bûn, ji weşanxaneyên xwecehî yên bajarê Qamishlo bi piştgiriya Weşanxaneya Şilêr 6 pirtûkên helbestan çap kirin û niha jî amadekariya pirtûkeke nû dike. Helbesta Kurdî 10 salên dawiyê de li Rojava bi taybet gelekî ji berê pêşketîtir e. Hejmar zêde ye hinek dengên nexweş ne baş îcara derdikevin lê hejmara zêde û pirbûna weşanê wê ê baş ji nav derxin. Necim bi hêvî ye ku piştgiriya helbesta durust bêkirin. Qada rexneya wêjeyî pêş bikeve da ku qada helbestê ji Kurd û kêmasiyan xilas bibe. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkê Legê.